Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala win. Temaşevanê me îro me serdana gundê Şêx Cibir kirî. Til li şeîrê Şêxan. Til li şeîr jî girêdayî bajarê Qamişlo niha em bi hev re derbas dibin. Nava gund em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merheba. Ehlen û sehlen gelkî bi xêrî. Çawa yî tu baş î? Elhemdulillah. Kula me ku hûn baş bin. Tu sax bi Rabbî, tu sax bi. Navê te bi xêr? Nişmiya. Nişmiya. Nişmiya tu li gund î, jiyana gund çawa yî? Sibê heta êvarî tu radibi tu çi dikî? Ana havînê, meha heştayê, wexta çi yê, hûn çi haziriyê çile dikin? Xwedê em sibeyê radibin, em dirin hewş mewşa rêj dikin, ê bi heywanê wa herin. Pezê me heye û em wa didoşin û em dikin penêr û em dikilên û heta berxenê, elokhenê, valabûn tune. Ez nanê tenûrê çêdikim. Hîn tu nanê tenûrê çêdikim. Erê Ez nanê tenûrê çêdikim. Û el beriva zarokê layê xwe min bi min re ne. Ev piştî 12 sal e. Xwedê ev dayê me. Xwedê ji terbiyê re. Sax be. Û keçik jî wayî ana ew jî bi çû mala Şeza. Û Xwedê me kar di dinyayê nema min nekir. A ev xanî 6000 kelpîç mûzlamê xwe birî. Me xanî lê kir ne yanî mal malê. Weş xwar. Erê wala. Hem ser desta. Ser desta Xwedê ev hewş giş. Me şeş carî xera kirî ji bo em mezin bikin. Û elhamdulillah ez ne poşman im zarokê min re ye. Lê karê gunda zehmet gelkî. Ji ana zilamên piçikî nerehet in. Ez ê Ketî histê te de. Elhamdulillah. Emir jî dora xwe dilîze. Ê bes hîn tu karê xwe dikî, hîn tu heywanê xwe hiltîni, datîni. Erê wallah ez karê xwe gişî. Ê ê pez û heywana va tiştê wilo ez gişî dikim. Lê bû ke xwarina xwe çêdike çeka dişo. Tu ev ê xesaleto me têkin. Ana havîn wexta mûnetê. Ev ana min penêrê xwe çêdikin, hewa min firêza dişekiriyê, wa ê zêde min kiriyê bin dara hewayê. Penêr ana wextê penêrê lê û wextê rûnê hilandî. Xesala min wayî û ez bi xesalê ne bi meşkê. Erê berê meşk bû. Berê me meşk me qendir porê serê xwe çik. Ma bavê xwe ha. Erê. Ma bavê min di gund e. Tu dî ji avirim lê. Tu li vir zewcî keçika gund û tu li vir zewcî. Ez cemlaya apê xwe me. Xwedê karik nema û min nekir. Min pûşanî piştiya, min nîş çinî. Yanî kar giş ez bû. Xeswam tune bû, dişêm tune bû. Giş tê min de bûn, min deh zarok elhemdulillah anî. Xwedê baş te Wê sax be. Û way her yek çû bi deverkê de vay dîs ez kalo cavî û bavî vî malê. Û Xwedê ez her în di tenûr nanê tenûrê çi dikim. Tu îna tenê çê dikî? Ez îna çê êne zarokê min li beledên her în tên lê ez îna çê dikim. Û ez îna jî dew dikilêm ji wa re ji bo bê nîvişkê. Em dibê erebî zarok dibê çima tu dibê erebî. Ê malê rûnê malê. Dibê malê kurmanca. Erê. Ê wela berê digoye erebayê. Te dî ew wextê dikilan me ez kusan. Û elhemdulillah. Wa me deh zarok anîn. Min şeş keçikê min in û çar lawik in. Xwedê wa ji te re Wê sax be. Bes wexta qîz û xort li malê çêbûn ser te sivik bûbû wa ew dişixulîn. Erê wele keçikê min çixulîn. Kar gelek dikirin. Eh keçikê min bi min re bû. Çolê, karê çolê wek ana havînî kar pir bû mixtî hene, pûş heye, Heta ga ana heye. Xwedê mixtiya bûn me dendik vala dikirin. Em nedihatin mal. Û heta îro jî em nayên ber sîkêlê. Keçik çûn îca keç tê me. Barê te girantir bû. Erê û bûka min jî bajarê. Ji Idlibê. Nizanim herin nav niyava karê wilo bike. Hîn tu pezê xwe didoşî, hîn tu. Xwedê ez doşêm, wextê ê me zêm dikim, zilamê wê alî min dike. Yana ew newêribê nav pez jî heta. Ana piştî mehek di wexta birxulê hîn hûn birxul dikelînin. Em ê ca bilxur kelînin bi xêr û bi silamet. Û te ca mekdûs çêdikin, em hemera çêdikin, em niza miloxiyê çêdikin vê giyaya. Erê, ava bacana, ana wextê Wela em ava bacana çênakin. Hûn nema çêdikin. Gund toz heye. Em cihaz dikirin. Nema kes xwe têşîne. Gelek malê me te dî ev niza çi tê de bi ew ji xwe re çêdikin lê wek wek me de dînamokî hewilo ye. Erê. Ê bi Xwedê me kufletê min jî nemaye. Erê. Ez û ev û zilamê wê û zilamê min û keçik û lawikî me. Xwedê waşter bihêle. Wey sax bi ê dilbele din. Siheta te xweş. A te xweştir. Bi Xwedê karê çolê nemaye û min nekiriye. Ji biçûkaniya xwe de jî. Ê tu ji berê di a gund û tu li gund ma. Şansê te. Û kufletê bavê min jî giran bû. Heşt lawik û pênc keçik bûn. Ê gişê te dî ê xweyê min ana Piştî hema min kirî mêr bikira nihê sê keçikê wê bavê min çêbû. Vî qisî kar gistê min de bû. Berê saeta te xweş. Awa xweştir. Destê te sax be. Wê tu saxtir. Û elhamdulillah wekî zarokê mero jî baş bin. Mero nepoşman e û nexasim zilamê mero. Lay apê min e. Û elhamdulillah ez çi bikim ez ne poşman im. Xwedê we ji hev re bihêle. Wey sax bi Rebî. Saet xweş. Destê te sax. Ya ehla û sehlen. Yadê merheba ji te re. Erê ji te re ser çawa. Tu çawa yî tu baş î? Baş im elhamdulillah Xwedê zaroka wî. Sax bi Rebî Xwedê zarokê te jî. Baş im elhamdulillah wê Xwedê biqedîne. Erê welay Xwedê biqedîne. Yadê ji xwe li vê hewşê rûniştî, hewşa mezin. Ji xwe kêf kirî li guhên. Hewşa vala. Yadê îca girî ya vî qeysî ji mir diştexilî. Berê ew xwe çi ji mala em kufle dibû. Ê yadê me ne dinya ewlo ye. Ewla mero tê jî mero ne tenê ye. Dûra îca zarok mezin dibin, ew jî malê wa çêdibin, dizewicin. Dîsî mero dimîni tenê. Çend zarokê te ne? Şeş lawik in û pênc keç. Xwedê wa ji te re bihêle Rebî. Hemî zewicî ne, hemî malê wa jî hene. Berê gum bi gum ji vê hewşê dihat, kar û şixulê giwe dikir. Pez, kar, Herî çêdikirin xanî seyan zarokan. Ne. Ana ca nikam lepik herî hewril derkixin. Êdî siştar tên diseyînin, karê te dikin, dor te paqiş dikin. Kî wela kes nayê arî min nake. Wa. Ji xwe ma ê ana ji ku heriyê çêdikin bûkê ana kes çê nake heriyê. Wê berê we çi dikir ê we we çi û çi dikir? Wek van çaxa havîn bû. Gidibû wextê xaniya me xanî ser dîwar û ser pişta wa û giş me seyan. Keçikê min û keçikê xwe. Zaro lawika ji xwe re şixulîn lawik. Me ji xwe re çê dikir. Dûra me wek zêr bû. Me ne ji piçik xera bibe. Wek ana havînê wexta mûne tu we çi kar dikir? Havînê haziriyê çi Havînê ewil me pes buhar bû me pes dûr me penêr çê dikir me berx û rûne diniştin. Deraste dihat em man çola. Pûş werî û kayê çêk û pûş werî û kame dikişand me dikir hindir re. Heya bardê tenûra bişkul me xanî darikir ji bo tenûra. Û heya li wextê virxuran me virxur dikelandin û ca moneta xwe yê çile me kiş datanî me çê dikir. Kes neçû Qamişlî. Bermîlê gaz datanîn me ji do mazot datanîn me erban. Traktor here kîsê ar tanîn 15 wereqa. Me her kesê çar kîs dikirîn. Me datanî ber ayê genim wela. Qûtê xwe we hazir dikir ji bo çile. Ji bo çile. Çile berê alem neçû nedihat wilo beled. Kes neçû. Ji malê we qûtê xwe datanîn. Giş mala me xwarina me ji malê bû wela. Serê çile we dermale şer jê dikir? Me dermale şer jê dikir û ca kê goşt pir bû me dikir xwê dikir û me dikir ev selkê zer kîsê hesîn me şe dikirin goşt. Ê ana wek ana dema mûnet we çi mûnet çê dikir ji bo çile? Çile hew mehşî bûn, bamî bûn û Em reva mişmişa çêdikin ka çê xwarin pir bû. Xurme bûn, heraw bû, dimsa qetra bû ew çile de tanînin re. Şûşê tehînê wiro tişe. Kesî min reva min reva nedixwar nîvişk mîvişk. Giş xwarina hindir bû. Ê pezê te hebû? Pez hebû penêr û sê çar bîdon penêr min de hergirtin lebnê. Hewro pêj mas me çêdikir lebnê. Te çilo lebnê çêdikir havîn? Wala keçikê min çêdikir ê min zanîbû. Erê. Keçika dikir wilo gulok û dikirin tiştar. Te dew dikila? Me dew vê tarê min bîdona dikila carê. Yani heya biba penêr me difirot. Ew eşiyeta em xelkê berê ser penîr bû. Pez û penîr bû. Tu şixul muxilê wilo tune bû. Mûsim wê zilam çûna de rasta û hew. Şixul tiştê wilo em mirîşk û tiştê wilo tune bûn ev tişt. Ê bes karê gunda pir bû heywanê we hebûn mirîşkê we hebûn. Mirîşk û mirîşkê me a dibû sed. Elwok wilo wellahî ana îsal sê sal yek jî ez datînim tevî bûn dîk û ciran û mirin. Giş dimirin. Elok gelek divê gelek mero li wan miqate bi gelekî. Erê elok me wek zarokan e. Em gişî li ber wa dima, li ber wa bûn timî. Zarokê keçikê me hebûn kar dikirin. Çirok. Erê wala kar pir bû ê berê. Havînî zehmet bû. Wala mergo xwe ro bêver em razên. Wala. Hûn şive qad radibûn. Cara min çar piştî tanî hîn keçikê me hîn la zarokan min razayî. Ê qey tu bi şev diçû ma? Em ji wî serî de em diçûn. Me sê çar piştî tanî me nêra taştê dixwar. Hê berê jê hatî bûn ma wek ê ana. Xwedê min rona 12 piştî tanî ya 15 tanî awro. Te piştî çilo çê dikirin bi werîsa? Bi werîs me serê xwe dikir berim dihat. Zarokê me xesma min ver wa min digot her her her. Wayê raza her her yek di werî. Qur'an saet wazdeh nîro em çû piştî tanî. Me nizanîbû germ çi ye. Ne kehrebe hebûn û ne merwehe hebûn. Me êvarî hundirê xwe dikir av heya nîro ew wilo hênik û xweş bû. Em lê rûdiniştin. Kesî nizanîbû kehrebe çi ye. Ê ana ew qa te'b te dît dibê berê xweştir bû. Ana te berî ana te digot berê xweştir bû. Berê xweş bû, zarokê me giş dor me bûn. Me xwarin çêdikir, beroşa me kutil çêdikirin. Çar kel kutil min ji wan re çêdikin. Zarokê min giş dixwarin. Pîre xesman me digot. Dermale hebûn ji loma te kutilk çêdikirin. He, xuşanbore, kutilk çi me çêdikir. Û çile jî tirşik jî kiş ê pasûrî bûn û petar bûn û bamî bûn me çêdikir. Behcanê reş te hişk dikirin. Behcanê reş he me bi çewara me hişk dikir me bi goşt dikir wa. Me goşt kirê xweş bûn ê bi goşt me heyce. Erê erê. Ê de baş yadê me te teeban, tu li erdê nigê te dêşi. Xem nake. Saeta te xweş. Sax bin Xwedê bidê. Emir dirêj bin inşaallah. Xeber mam çilo bin lê çû. Siba te bixêr. Ser çave ehle û sehla. Tu çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bi Rabbî elhemdulillah. Navê te bixêr? Navê min Ehed Salih. Ehed. Ca şervan ji min re. Ca şervan. Ca şervan tu li gund ji xwe jiyan dikî, dikare behsa xwe bike. Jiyana te yê gund sibê heta êvarê tu çi dikî, tu ahlê gund, cîran, jiyana gund çilo derbas dikin bi hev re. Xwedê jiyana gund gelkî xweş e. Ji xwe gomero da hevdû de bi gelkî xweş e. Sibê ez zû zê rabim nêja sibê dikim. Ez ê hevîr kim. Heta ez karê xwe dikim, heywanê xwe bi cî dikim, hevîrê min tirş dibe. Ez nanê xwe çê dikim. Em bendî nanê beled namînin ê Qamişlo. Em taştiya xwe çêdikin nanê germ dixwin ê tenûrê. Zarok jê hez dikin. Ez ê karê xwe bikim xwarinê mê bixwin ez ê îcar rabim derkevim nav gund herim cem mala bavê xwe. Ew jî cîranê min e. Ez dirim cem wana em jin li hev dicivin. Ê birê min in, ê xwehê min in, jintiyê min in, ehlê gund em gişê hev dûn kesê xerîb tune ye. Em li hev dicivin û bi Xwedê em em civatek xweş çêdikin. Û jê pê bi karê gunda pir e. Ana em qala mûnet dikin. Em mûnetê xwe çêdikin, bacanê reş in, dolmik in, milûxiyê yê, nene, mireba mişmişay a kerez atirî yê. Em çê em çê dikin. Ê ku nizanibe a di jêr dibêje wê dielimîne. Em bi hev re alî hev dikin. Em alî hev dikin elhemdulillah em alî hev dû dikin. Karkî min hebe cîranê min tên alî min. Ê wa hebe ez dirim alî wan a. Em ber hev nanerin. Û jê pê ve karê gund heywan ma heywan. Heta bi heywana jî hinek ne li mal bin yek ji me dere alî ê xwediyê malê dike. Û jê pê ve karê me herî be çi be em alî hev dikin. Roja heriyê jî xort dicivin. Em serxaniyê xwe ez xort giş civin em çay ji war çêdikin em qehwê ji war çêdikin giş cemî in. Alî hev dikin diseyînin û em bi rixula dikelînin em giş bi hev re ne. Em bi hevdû re dikelînin ne neqlik û di dom gelkî dikelînin ehlê gund. Mesahet heye û em bi hev re dikelînin û em bi hev re wextê ji hev jî digirin em bi hev re digirin. Û bi Xwedê gund gelkî xweş. Hemû kar bi hev re wexta pûş tînin, wexta dihêrin. Ev giş Pûş bi hev re pîrekê gund giş bi hev re diçûn pûş berê. Ana ew tişt nemayî bes giş bi hev re diçûn. Berê xwe piştî tanîn gî cam wan tanîn. Ana na ew tişt nemayî em giş bi hev re bûn. Giya ji heywanan tanîn, nîz diçinîn, ev kemûn ana çêbûyê. Berê xelkê diçinî. A wexta nîska erdê vî xelas dikirin diçûn ê div dû ev div. Quba lê wana baqê nîska li dan digo quba baqê we me diçû alî hev dikir. Erê erê. Û kayê wilo û pûş wilo hemû tiştî wilo. Ehlê gund elhemdulillah em giş di xêr û şerê hev de ne. Kesê xerîb tune yê. Em merivê hev in. E tu dibê nû jiyana gunda xweş e. Gelkî xweş. Jiyana gunda gelkî xweş e. Got nexasim mero xwedî biha ehl û merivê mero bin kesê xerîb tune be gelkî xweş e jiyana gunda. Karê gunda xweş e. Erê erê rast. Ê go go jê bê bike gelkî xweş e. Ê jê hatî xuyayî. Ê gund wilo yê divê heywanê te hebin, divê mirîşk hebe, divê paz hebe. Maste penêr e, rûnê erebî ye. Heft ji malê. Bexçe datînin. Bexçe datînin, hewşê xwe datînin, ê go bîrê we hebin dirin ser bîra datînin. Hemû tişt li gunda çêdibe. Rast e. Ê de baş wekî di bixwaze tişkî bêje tiştin carê bi ehlê gunda tiştin bi war çêdibin tiştin xweş in tiştin wilo dikari bêjî jî yanî. Wek mero diçû çolê gelek tişt mero çêdibûn. Mero ji bîr nakin. Erê me distira bi hev re me li çepka dixist me bi hev re distira. Me ji vir xwarin bi xwar dibir. Ez ser serê xwe dikir me dibir me li wê de kêm rûniştin me nizanî bê dinya çilo diri û çilo tê. Xweş bû gelkê xweş bû. Ê de baş e saeta te xweş. Saeta xweştir. Hele ser çava hele sala. Sağ ol. Ewe dibiştare? Ehmed dê bavê te. Çawa yî tu baş? Wala tu sax bû bû çawa yî? Wala elhemdulillah tu baş be. Navê te bixêr? Navê Wisal. Wisal ez bîm te raştî beroşê tatî bêriyê. Erê wala sistêm em ya doşin û em dikin penêr û penêrê ana xweş ê firêzayê. Mastê jî gelkî xweş ana. Ji ê biharî xweştir e. Eh, ê biharî tama biharî jê tê, tama giyê jê tê. Çi giyayê dixwe, tama wê giyê dikevî ne? Eh, tama wê giyê dikevî. Wîsal tu ji berê di keçika gund î wele tatî vir zewicî? Na wele ez bajarî bûm. Tu bajarî bû? Ez hatim min gund, min zehmetî gelkî ewlî dî. Ê min tiştê wilo nedîtibû pez û. Û zehmetî bû vir. Karê gunda Karê pir. Uca teelimî hino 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 ez teelimî nan elimî. çêki paz bidoşi. Ji nava min ez elimandim. Mast û penîr, nanê tenûrê. Tu çilo elimî nanê tenûrê zehmet bû? Wela zehmetî gelkî ewilî hebû. Bes tûrê êdî êdî ez elimî. Te hevîr dike ana û te îcad te xweş karê xwe dikin. Çend zarokê te ne wî sal? Şeş. Xwedê başdar bike. Ma ana ew jî ekîd alîkariya te dikin. Berê alî min dikin. Baz derdixin, alî te tên dikin, bavê wan alî min dikin. Berê alî min dikin. Gund xweştir in, jiyana gund çilo tu dibînî xweş e? Jiyana wê xweş e. Bo meriv nefsiyen mirtah be xweş e. Bes zehmetiya wê bo pez wilo piçkî zehmetiya wê heye hew. Zehmetiya wê biharî heye wexta rê teng dibe wek ana firêzene derdikeve. Ana xweş. Ana mirov nema pêş his şîr nemaye kêm bûye. Û gundîtî wilo xweş e cîrantî. Dirin alî hev dikin çi kar hebe ban hev dikin. Berê jalê wilo diberê. Giş dirin cem hev hev dirûnê hev kom dibin xweş lê civata gund. Ana wextê mûnet tu çi mûnetî hûn çêdikin? Meha heştayê. Bacanê reş in. Xelelê. Penîr berê mero çêkirî te dî. Erê ava bacana hûn çê dikin? Na wela em hazir dikin. Ava bacana çê nakin. Birgul dikelîne. Ev jî em hazir dikin. Hûn nema Em nema xwe teebînin wele. Tiştê hazir ca ji me. Jiyana gunda jî nema wek berê zehmetî yanî xweşî çêbûye. Tişt gelek derketinê nema wek berê. Berê. Çilo dibînit berê li bajar bû dihat. Ana wilo Xwedê ana ji min gelekî xweş bû. Bajar tu dibê gund xweştir e. Ez dirim bajar nema sewran bajar tê. Ez yêqîn nakim vegerim gund îşa. Erê erê. Êvarî ciya datîn ser texta radizê. Xewa ji derve xweş e. Cewê vir xweş. Erê toz hey bes xweş. Ma ne hero toz hey. Ne wexta ecac ra nebe merov jê ne aciz. Erê erê. Ê de baş e wî sal saeta te xweş. Awa xweştir. Û qewet bij te re. Pazê xwe bidoş me te etil. Ev nak bazer bidoş. Saet xweş. Saeta xweş. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.